Ji tere dibêjim ma tu ji xwe pirsî jiyanê, ma tu dikarî cihê ku xelet çûye bibînî. An jî di herikînek bêyalî de bêyî ku were fehm kirin dem derbas bû. Ji ku derê heta ku derê ji halekî bo halekî din eger bijartin mimkin be. Bila rastî tenê were bijartin û xwezaya xwe ya tazî min bigire min bibe boya ku bixwe vegirê daye. Derbeyê rizî bûyî genî bûyî ez bi tiştê ku hilneşikî vegirê dayî me ji jiyanê. Armanca min rastiya min a xwe gihîştin vegu hestin destlêdan xeyalan. Hêvî divê di kêliya xwe de were kutandin. Ew xêza zirava ku dirê jî sibehê dibe divê bê berdan. Tu ez divê em bi sibehê vekêlît bibin di wê ronahiya pêşî de ya ku hêviye digihîne lûtskeye hebin. Bêdeng di nîzama xwe de divê mirov rê bimeşe di çarebûnê de di berê xwedanê de divê xwe bispêre şensî lê rastiyê. Tazî û bi tena serê xwe divê jiyan ji evînê derbasî bilind bûnê bibe. Eksîra hebûnê saz bike